Sabriye. Dara qoras Ah yataya. Ah yataya. Ez Gulîstan Elî berdevka qada civakî. Îro wek tê zanîn yanî sibe rojbûna Rêber Apo ye. Ji bo wê jî her sal yanî taybet jî wek jin em digirin ser milê xwe. Ji ber ku rojbûna serokatî em wilo didin pênasekirin. Rojbûnekî em dikarin bêjin ji bo gelê Kurd rojekî nû dest pê kir. Em dikarin bêjin ji bo hemû gelê azadxwaz jiyanekî nû hat afirandin. Fikrekî nû hat afirandin, ji bo wê jî tim nûkirina jiyanê, tim xweşkirina jiyanê hedef û armancê me ye. Taybet jî jin em vê hedefî digirin ku em îkolojiya xwe ji ber ku Rêber Apo her tim giringî dayê îkolojiyê. Em ji bo zarokên xwe taybet jî em dikarin bêjin mentiqê ku hatinin îhmalkirin ji aliyê dewletê ve berî niha bê darmanin, bê şînkayî mayî. Em dikin hedef û armancê xwe yê esasî ku em tê de dara diçinin, em yanî derdora mentiqê paqij dikin. Yanî ev hedef û armancê me yê esasî ji vê çandina dara îro îro wek Weqfa Jina Azad ya Sûriyê û qada civakî me ev gav avêt 50 dar ji bo rojbûna serokatî li vê hedîqê me kir hedefê xwe ku em deynin. Û taban wê lênerîn jî çêbibe înşallah di salê bê de yanî li pêşiya me wê hemû jî ê fêkînin ku ji bo zarokê mentiqê gelê vê derê pê şad bibin. Navê hedîqê ji xwe ji ber ku yanî wek Weqfa Jin her tim projeyê xwe ser navê Arî didin nîşandan wê navê wêna jî Hedîqa Arî bê û darê ku me anîbûn jî rastî hemû darê fêkîn in ê sêvan e, pirteqalan e, lêmûn in, ê hinaran e, zeytûn in. Yanî tu karê bêjê darên cuda cuda ne ê ku pêşerojê de civak jê feyde bike, jê sûd jî bigire. Rêber Apo gelek giringî dide îkolojî û xwezayê. Ji bo wê jî yanî he di parêznameyê serokatî de gelek axaftin, gelek nîqaş li ser îkolojî kirine. Ji ber ku ti carî xwezayî ji însana qut nekiriye. Ti yanî her tim bi qasî ku giringî daye jiyana însan ew qasî jî gotiye xwezaya xwe biparêzin. Ji ber ku xwezayî jiyanê diparêzî. Her tiştê xwezayî dikare bihêle jiyanekî çawa jiyanekî tendurist, jiyanekî paqij bi ji zaroka re, ji jina re, ji her kesî re bide meşandin. Wama qasê te negan.